Destûrdana mîr ji bo dîtina Memê wî dildarî, bêhişbûna Zînê ji zewq û hewsa dîtina wî evîndarî. Bîrbirê aqilmend ew ixtiyarê umirdirêj, ji bo me bi vî awayî bû peyve guhêz û çîrokbêj. Got, Mîr bi şêwr û rayê wê demê ku hema rabû û çû koşka heremê, bang kir Zînê, ew li bal xwe danî û perde ji ser wê razê hilanî. Got, Bêdiliya Memê me bêkes kir, êdî zêde ye. Azar û êşa ku min li wî kir bê semed û bê hûde ye. Zulm û neheqiya ku min li wî kir, ew zulm te kir, neheqî jî wî kir. Evîna te aqil revandibû ji wî, ew gêj û dîn kiribû, serî gerandibû li wî. Min ji hekîmekî zanî havil û tedbîr ku kesên dînik tên dermankirin bi zincîr. Loma min bi xişm ew şand wê çalê û cezayê girtinê li wî gihand salê. Ji bo ku evîn bikemile û bipije û evîna we bi hevgihanê pûç nebe, bêwext nerije. Lê belê min ji dil û giyan nuha zanî miqdarê evîna we ya giranbiha. Hûn her du di merteba kemalê da ne, hûn maqûl in û êdî heqê we hevgihan e. Memê bêguman evîndarekî rastîn e. Dilê me jê ra tesdîq dike û bawerî bi evîna wî tîne. Bi fermana padîşahê evînê bin ferman û mamûr e ew. Bi uzrê kesên bêsûc û bêguneh jî hemin mazûr e ew. Herçiyê ku ji wî gazin bike û wî bişkîne, bêguman dê cezayê xwe bibîne û bikişîne. Rindiya te ye ku ew kiriye girtiyê jar. Evîna te ye ku ew kiriye birîndar. Tîra ku li dilê wî ket te lê da. Ew dermanê bihiştiyê jî te pê da. Ew kilê ku li çavên wî ye te kêşa. Heta wî tu nedîtî dilê wî neêşa. Cilfa ku te pêça li dest û ling û milên wî, Bû wek dûpişkek û gez kir dilê wî. Xeleka hesinî ya ku te li dora gewriya wî danî. Te ew kir dafikek û vegirt li dilî û giyanî. Çawa te vekirin herdu çavên xwe yên xezalî û te ew wek du cadûyan berdan wî rebenî û wî feqîrhalî. Dîsa tu here di gel wî xeber de. Qeyd û zincîrên wî veke wî ji bo xwe berde. Ey gula pindika nû bişkivî ey sorgul. Here bişkîne qefesê derîne bilbil. Ew ti ye, tu jî serçaviya Feratî. Ew nexweş e, tu jî kaniya ava heyatî. Tu ava jînê yî, ew jî ti ye. Tu giyanê nemirî, ew jî mirî ye. Ew peyperdeya ku ketibû davika evîndariyê, heta hingê ragirtibû bi perdeya fedekariyê. Ew perde ku birayê wê hilavêt, xwînê di dev û gepa wê re wisa avêt. Zîna ku cegera wê bi 200 birînan birîndar bû, ji kêfan hema çû rewşa mirinê bêhiş û nehêşyar bû. Deryaya ku pêl dida ji pêldana evîndariyê, parastî bû bi perdeya şermê û fedîkariyê. Hewayê ku ew perde ji navberê revand û bir, ew şerma wek berzexa navbera du deryayan nema li wir. Ew deryaya xeman wek deryaya sor hat coşê û keliya. Hat coşê, keliya û derxûn avêt, derxûn ji ser pekiya. Da xûn ku firiya û pekiya ji dil pêla xwînê hat. Ew pêl paqijî wek çemê Ceyhûn û çemê Firat. Goya ku daristaneke ji hezar darên mazî pêk hatî, hejiya. Yan jî mey bû û ji nava şûşeya meyê rijiya. Mîr bi xerez keniya û nihêrt li Zînê û bi wî awayî revand kela girînê. Lê ji dûyê kebaba hezkirin û hogiriyê ku rabû ji dil, peyda bûn di çavên wî de hêstirên dilovaniyê tavil. Pêla dilovaniyê kel da. bi kel hat û ji nişkêva girîna mîr di gel hat. Bi qasî wê jî bira giriya di gel wê û her du man tenê li wir heta sibê. Zîn di xwîna dilê xwe de nûx bûbû wek gulek, mîr jî li ser wê digiriya mîna bilbilek. Malî li bal wan vêk ketin hemî, beziyan û xwe avêtin ser dest û piyên Mîr Hemî. Ey mîrê wek Xusrew dadmend û heqnas, te çima ew kuşt bi neheqî û jiyana wî kir xelas? Zîn şaxeke gulê bû di bexçeyê bêgunehiyê de. Zîn dareka ser wê bû di bexçeyê dawpakiyê de. Ewa weke mirariyeke pak e a ku sedefe jê re qutî. Layiqê te nebû wek mercaneke sor bi xwînê bikî lewitî. Wê nazikbedena narîna ne gunehkar. Bê sûc ji umir bikî bêpar. Wiha di erdê re kî û bihêlî di xwînê de û bê sûc giyanê wê ji laşê wê bikî cuda. Mîr got, Xeyalên pûç çê mekin. Ev şaşiya we ya giştî ye, ew bêhiş e û bêhiş ketiye, min ew nekuştiye. Ma ez Zînê qet dikujim bi qest û zanîn. Di herema wek bihiştê de Tûba ye ew nazenîn. Malî hemî pêk ve hingê beziyan ser wê, hêstirên wan wek cûyan bûn ku rewan dibin li dara ser wê. Bû şîn û girîn li hemî xan û manan, hewar û gaziyên wan gihan asîman. Yek ji derve hat ji nişkê ve ji bo wan got, Memê mir û teslîm kir giyan. Zînê ku mirina Memê bihîst hişê wê vegeriya, goya ku miribû û ji nû ve giyan bû, vejiya. Rabû û fikirî bala xwe da çar kenaran. Dît ku mîr digirî, hêstirên wî bûne baran. Çi kesên li pêş û çi yên ji rêzê, hemî mirovên heremê, bi giştî ketine şînê û şîn dikin wê demê. Ji mîr re got, Ey ê ku bû sebeb û ev bextiyarî bi min da, bêkêf tu mebe di daweta min de. Ey şah! Te da giyanê min destûra pêwîst, wî jî mirina xwe ji xwe re fersend dît ku ew destûr bihîst. Giyan çû û bi giyan re bû yek, pêk vebû. Ev giyan di wî giyanî de heliya û berze bû. Heta ku ji devê te derneketibû îqrar û destûr, ev giyan di xîretxana laş de girtî mabû ji wî giyanî dûr. Ew jî wek Memê melûl û girtî mabû, azad nebû. Ji bo parastina nav û namûsê li bende razîbûna te bû. Semedê ku heta îro nediçû ji vê derê. Ew bû ku li bende jivaniya te mabû çav li rê. Ey giyanê min, dema te ji dil destûr da û tu bûyî razî, ey şahê min. Ew razîbûn bû sela ku te di milkê laş da kir gazî. Hingê laşê min ê bêhêz giran bû û giyanê min ê bêtaqet meşiya, rewan bû. Giyanê min tavil ji laşê min derket, ronayiyek jî ji giyanê Memê bi ber ket. Wan terk kir dinyaya wek koşeka nemîn û çûn dinyaya ebedî ya timjîn. Herçiyê ku qebûl neke van ciyan, dê bigere û seyran bike li neciyan. Vê rêwîtiya me şaş û xelet mexwînin hûn. Ji me re şahid in firîşteyên muqerrebûn. Gava ku giyan ji laş derket û rewan bû. Wî yar dît û giyan têkilî giyan bû. Axir piştê ku gihan hev, ew tîrêj û ew melêdiya rindiyê tev. Gavek sekinîn û dilbicî bûn, dema ku bi hev ewle û dilqewî bûn. Ew dilop di deryaya sîfatan de ya wek deryaya sor, ew zerre di deryaya talûkeyan de ya dijwar û zor. Carna hatin qeraxê tunebûnê ku jê re tê gotin fenabûn, carna jî ber bi sersînorê jiyana timî çûn. Paşê ji merkeza axê bi tevayî ew zerre gihan roja ku belav dike ronayî. Lê esla ne ku bi hev re bûn yek û ne ku jêk vebûn. Qutbir ne ku hatin guhertin û ne ku ji hev cuda bûn. Dema ku wan girt riya ber bi aliyê zat, geriyan zirreyên nemir ên tim jiyan bi xêra zat. Ne ecêb û xerîb e ev xeber ji bo min. Hûn vê yekê mekin huner ji bo min. Şêxê ku bi dil mirîdî wî me ez. Ew giyan e ji min re, tenê post û hestî me ez. Gerçî li ba we navê wî Mem e û nizm e rûmeta wî, lê bi rastî ew mîrek e, bilind e himmeta wî. Bû layiqê şan û şerefa patîşahî û bû meqbûl ji bo nêzîkayiya Xwedayî. Panava pîroz û muqedes dilê wî ye. Giyanê wî ji nûra Xwedê çirûsk girtiye. Wî hilgirtim ez û birim Tûrê Sîna û ez çavvekirî kirim digel xwe ez kirim bîna. Wî ez deranîm ji pey vê perdeyê azad gerandim ez. Ez zerreyek bûm wî bi rojê gihandim ez. Dema min ev rêwîtî kir bi giyan, min ji giyanfiroş deyn kir ev giyan. Gerçî wî got jê biqete di rû da, tavil wî jî got veger di dû da. Semedê ku ez hatim ew e ku ez we bikim razî û razîbûyê bibim ez li pêşberê qazî. Da ku ez ji we xatir bixwazim, da ku hûn jî min rêwî bikin bi merasîm û dîsa vegerim ji bal we bi reqs û govend bikim rêwîtî û dilxweş bibim, dilbicî bibim bi bihişta taybetî.